Nivîsên qiralê Asûrî Salmanasarê Sêyem. Xaka Mezopotamyayê di destpêka dîrokê de warê gelek şaristaniyên kevnare bûye û yek ji qadên herî girîng yê pevçûnên mirovahiyê ye. Ev xakên bi bereket ne tenê şahidê avabûna şaristaniyan bûne, lê her wiha şahidê qada şer û wêrankirinên mezin jî bûne. Yek ji van wêrankirinan di sedsala nehan de beriya zayînê di dema qiralê Asûrî Salmanasarê Sêyem de li Amedê û derdora wê qewimiye. Êrişên Salmanasar ne tenê bûne sedema wêrankirinên mezin, lê di heman demê de rê li ber karesatên çandî jî vekirine. Nivîsên Asûrî yên li ser keviran hatine nivîsandin, van bûyeran bi awayekî zelal eşkere dike. Nivîsên Tûşhanê û bêlgeyên wêrankirinê. Tûşhan yek ji ciyên niştecîhbûnê yên girîng yê li ser sînorê bakur-rojhilatê Împeratoriya Asûriyan bû ku îro di nava sînorê navçeya Bismil ya Amedê de ye. Salmanasarê Sêyem ev der wekî paytexta eyaleteke girêdayî qraliyetê bi kar aniye û girîngiyekê mezin dayê. Du nivîsên kevirîn ên li Tûşhanê hatine dîtin ku niha li Muzeya Brîtanyayê têne pêşandan, bi berfirehî behsa hewldanên leşkerî, polîtîkayên fetihkirinê, behsa wêrankirinên Salmasanarê Sêyem dikin. Ev nivîs ne tenê serkeftinên wî, lê her wiha tundiya ku di şeran de bi kar aniye jî rave dikin. Yek ji van nivîsan talan û wêrankirinên mezin wiha vedibêje. Min bi lingên hespên xwe rezên efsanewî, baxçe û qesrên bê hempa wêran kirin. Daristanên wan şewitandin û ji kokê ve birîn. Ev gotin nîşan dide ku Asûriyan ne tenê fetih kirine, lê di heman demê de xweza, çandinî, mîmariya şaristaniyê jî bi awayekî pergalî kiriye armanc. Çavkaniyên xwezayî, dewlemendiyên çandî, jiyana niştecîhên herêmê bi awayekî hovane hatiye tunekirin. Dawiya serweriya Asûriyan li Amedê. Her çend di nivîsên Asûriyan de serkeftinên xwe anîne ziman jî, çavkaniyên dîrokî û vedîtinên arkeolojîk nîşan didin gelên herêmê bêyî berxwedaneke mezin teslîm nebûne. Bi taybetî Hurriyan li dijî dagirkeriya Asûriyan berxwedaneke bihêz dane û bi ser ketine. Di encama van berxwedanan de serweriya Asûriyan li Amedê û derdora wê bi dawî bûye û Asûrî neçar man ji herêmê vekişin. Ev berxwedan wekî xaleke girîng di dîroka herêmê de hatiye qeydkirin. Mîrateya wêrankirinê û şahidiya dîrokê. Nivîsên Salmanasarê Sêyem ne tenê çîrokên serkeftinê vedibêjin, di heman demê de belgeyên tevkujî û talankirinên mezin in. Ev nivîs eşkere dikin ku li Amedê û derdora wê xweza, mîrateya çandî, jiyana mirovî bi awayekî pergalî hatiye tunekirin. Daneyên arkeolojîk destnîşan dikin ku dîroka Mezopotamyayê ne tenê bi serkeftinên mezin lê her wiha bi mexdûriyetên mezin jî hatiye nivîsandin. Îro ev nivîsên li ser keviran wekî şahidên serdema xwe ne, bêdengiya îroyîn bi bîra mirovahiyê dixin. Ev nîşan dide ku li pişt her talanê û her wêrankirinê çîrokên nehatine vegotin ên berxwedan û serkeftinê jî hene.